gelek serkirdeyên Afrika Rojava, Serokê Fransa François Hollande û mezinên dîplomatên Brîtanya û Amerîka li paytexta Nîjerya Abuja kom bûn ji bo guftûgokirina ewlekariya herêmê û stratejiyên şerê Boko Haram. Ez dixwazim gerek li ser biryarê medan dupat bikim. Em rastî dijminekê dibîn ku li hindek cihan têk diçe lê hîn metirsîdar e. Divê em wan têk bibîn, Fransa dê bi temamî bi rola xwe rabe û her wesa Yekîtiya Ewropa. Serokê Nîjerya Muhammadu Buharî ji aliyê xwe ve metirsiya vê grûpê diyar kir. Tenê tirsama ew bû dema Boko Haram sozdariya xwe bû Daişê gihan. Niha me çi agahiyên rişt nîne ku Daeş çekaniya peran bû Boko Haram dişîne. Lê divê em bidî ber çavan ku rengê ew piştgiriya we bike. Serkirdeyan erê kir li dor pêwîstiya hevkariya cîhanî ji bo têkbirina Boko Haram, çi ji aliyê siyasî ve û çi jî ji aliyê hêzal ser erdê ve. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.